Vê yekê meraq dike ya Altan Tan zarokatiyekî çawa derbas kiriye, xelqê ku derê ye. Gelek dizanin û gelek jî nizanin. Em hinekî behsa wê yekê bikin, zarokatiya te. Esas malbata me yanî malbata bavê min eşîra me em ji xelqê Midyadê ne, Midyadê. Eşîra me Dermemika ye. Dermemika jî girêdayî Hevêrka ye. Yanî Hevêrka na navê yek eşîr e. Federasyonek Konfederasyon e. Yanî wek eşîra Caf, wek Celalî 21 eşîr e yanî Hevêrka. Gundê me jî Helexî ye. Ji Midyadê re ji Midyadê re ji xwe dibêjin navenda tora Hevêrka. Erê. Yanî Midyad paytexta tora Hevêrka ye. Tora Hevêrka. Dekşûrî pênc eşîr in, yanî wek Hebezbenê, Remma, Kercoz, Ernas, Hesarê, yanî ew jî dekşûrîn in, pênc eşîr in. Gundê Sêdayê Cigerxûn. Û Mehelmî, yanî Mehelmî jî torîn in esas. Ew torî ji Hezexê dest pê dike heta. Esas, esas sînora tor. Tor ne Tûr Abidîn e? Tûr el Abidîn e esas, Tûr el Abidîn. Yanî bi zimanê erebî. Çiyayê Abidîn, Çiyayê el Abidîn. Belê. Bi zimanê erebî Tûr el Abidîn e, yanî Çiyayê Abidîn. Bi zimanê mesîhî, yanî bi zimanê asûrî, suryanî Turabdîn e. Ê kurdê me nikarin ewqas dûr û dirêj bêjin, dibêjin tor. Tor. Tor û torî. Tu çi kesî ez torî me. Torî me. Ez jî torî mim yanî. Herî dawî.